Şehîd her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê zor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîne çîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîne çîn bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Zanyar da bi navê xwe û Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îro siyasetvan û lêkolerê Kurdistanî Îbrahîm Mustefa Gaban. Îbrahîm Mustefa Gaban di sala 1980 de li bajarê Kobanî hatiye jiyanê. Rêvebirê berê di şepêla pêşeroja Kurdî li Sûrî. Her wiha dameznerê Desteya Rewşenbîrên Kurd di navbera her du salên 2005 û 2008. Girtiyekî siyasî bû di navbera her du salên 2007 û 2011 de. Serokê Ajansa Nasname bû di navbera 2007 û 2011 de. Serokê Tora Ciyostratejîk ji xwendinan her wiha Serokê Rêkxirawa Ciyostratejîk a Civaka Sivîl a Kurd. Berhemên wî di derbarê wêjeyê de Qêrîn Pexşan, Karwanên Birînan, Pexşan, di warê lêkolînê de Demografiya Bakurê Sûrî, Dîrok, Rastî, Amar. Pêkhateyên Sûrî û rêyên jiyana hevbeş. Xêzên Rojhilata Navîn. Xêzên Aloziya Sûrî. Lengerbûna cîhanê fermana navnetewî di sedsala 21an de. Pîlanekê ji dîroka Kurdî a kevn re. Şîrovekirina bûyerên siyasî û aborî 2019. Rola ragihandinê di aloziya Covid-19 de. Kurdistan di neqşeyên Rojhilata Navîn de di navbera 1432 û sala 1925 de. Bi xêr hatî bernameya me siyasetvan û lêkolerê Kurdistanî Îbrahîm Mustefa Gaban. Êvar baş, roj baş, spas ji bo te hêja rêber û ji bo karmendên Peyv TV. Ez te spas dikim ji bo pêşkeşiya gelekî xweş û bi rastî ez zam gelekî lê westiyayî û saeta we gelekî xweş bê. Spas gelekî ji bo karê we, kar û xebatê we pîroz e ji bo ragihandinekî serbixwe ji bo Rojava û temamê Kurdistanê. Spas. Em ê ji pirsa yekem ve dest pê bikin. Tu destpêkê helbestvan bûyî, çima te pişta xwe da cîhana wêjeyê û te berî xwe da warê siyasetê? Bi rastî helbest tiştekî gelekî xweş e. Helbest bi xwe yek esteke ji ji dil da tê dima mirov tiştekî dinivîsîne di helbestê de gelekî xweş e. Lê bi rastî. Dema mirov bala xwe dide Rojavayê Kurdistanê, temamî Kurdistanê gelekî helbestvan hene, gelekî ê çîrokê dinivîsînin hene, gelekî ê ku dîrokê dinivîsînin hene. Lê bi rastî dema bala xwe dide kî gelekî kesên lêkonekirin yan stratejî, fikrekî stratejî, ramanekî stratejî ji bo vexwendinekî zane, ji bo polotîk, zanbe ça polotîkê şîrove bike bi şîrovakî stratejîk gelekî qels in di temamê Kurdistanê de. Ji ber vê belkî min helbest pêşî pêşiya mere hinkî biçekî bi emir biçûk dibe helbest gelekî xweş dibe lê dema mirov biçekî pêş da tê bi emir mezin dibe hinkî dema merov karên polotîkê jî dike dikeve nav ciyana polotîkê hinkî gelekî deriyên nive dibin ji bo nivîsê. Bi xwe helbest ti carê mir nikane biterkîne helbestê. Heta vê deqê dîza ez helbestê dinivîsînim lê ema tiştine jê mestir deriyên jê mestir vedibin. Lê konekirina siyasetê bi xwe tiştekî gelekî pêwîst e mirov di vê demê de bike. Ji ber ku bi rastî herî debistanên di navçeya Kurdistanê ya Rojavaya Kurdistanê de gelekî qels in, gelekî zeîf in di vê mijarê de. Ji ber vê jî min berî xwe da tiştên bîtir, deriyên dir, deriyên mezin, deriyên ê ku dikaribin bîtir deriyan vedikin ji bo dikanibî bîtir civaka stratejîk a Kurdî bixwînî di warî sosyolojî de, di warî psîkolojî de, di warî jeopolotîkê de. Ji ber vê jî derî pir vedibin, ew deriyên mezin ê ku rê vedike merberî xwe dide tiştê ne heta dikaribe tiştekî bîtir ji civakê re pêş de bide. Ji ber em di demekê de ne ev nifşê em tê de bi rastî rê derî vedike dibe em bi çi qasî kanibin parastina hebûna însanên Kurd, dîroka însanê Kurd, pêşeroja wî, paşeroja wî, heta dikanibî vê vê mijarê bîtir bi serxî, pêş de bidî, dikanibî biparêzî, dikanibî bîtir bi aqilmendiyakê, şaristaniya însanên Kurd, dikanibî bîtir bidî civaka navdewletî, dibê tu bîtir herî tiştên ne. Ji ber vê jî ez ji helbestê û nivîsa çîrokên kin çûm polotîk û şîrovekirina stratejîk. Tu rêveberek bûyî di şepêla pêşeroja kurdî. Ji me re hinekî qala wê demê bike. Çima xebata te di nav de berdewam nebû? Raman û polotîk belkî dost in û xas dijmin in jî yanî. Polotîk, siyaset dema dikeve nav çarkoşakî yan çarçovakî yan dikeve nav binî kasê nikane bi rastî netîce bide. Yanî dema ku tu xwe bibînî kesekî zanyar, bifikirî, raman bikî, binivîsînî, dema ku tu çargoşakî, çarçovakî partîzanî de dimînî yan şepêlek be yan partiyak be yan tevgerek be we demê bi rastî tu nikanî pir tiştan bidî. Tî bifikirî, tî bifikirî gor partî, tî bifikirî gor ew partî te de, tî mijarên xwe binivîsînî gor partî ew te de û tî jê re bibî wek kesekî jê re bi deng û reng bî. Ji ber vê jî ez dibînim Yanî tecrûbekî gelekî baş bû ez û rehmetî şehîd Mişel Temo Pekrewan û bêtir ê wê demê di salê 2005 û 2006 û 2007 û berî girtina min a yekê 2007 zati gelekî me kar kir. Zati ez ez berî ku ez zati derbasî şepêlê bim di hindir qiyadê şepêlê kevim min gelekî kar kir me komîta komîta rewşenbîrên Kurd zati li Kobanî û Rojavaya Kurdistanê ava kir 2005 de. Ji ber vê jî wek komîtakî em tevlî şepêlê bûn ji ber me dî şepêl belkî wek nêrînekî ne Wek nîtacekî normal piştî şoreşa a yan serhildana a Qamişlo a Rojavaya Kurdistanê ji ber vê jî me hinkî baş tê de kar kir, me xebat kir û ez belkî yek ji ên hatî nasî Mişel Temo zat hate girtin jî yanî di 2008 de piştî wê ez bîtir hatim naskirin di civakê de lê ez dibêjim dîsa wek nivîskarekî wek însanekî dibînê ramanê bide nîtacê bide dibe ku partiyan xisûsî yanî Taybetî li partiyan binêre ku partî tiştekî gelekî baş din civaka kurdî de lê ema rengekî sofetî tê de heye tu nikanî tê de wek raman wekî însanekî serbixwe tê de binivîsî û hinkî zehmetî tê de ye. Ji ber vê jî min nikanbû 2009 de zatim terikand min nikanbû di nav partiyên siyasî tevahî de yekhetî jî hebû û zat hinkî min yekhetî re jî di warê ragihandinê de kar kir û piştî wê di qiyada A şepelê de jî bi rastî min nikaribû ji ber ku min dî ez ketim çargoşakî nema ez dikarim ramanekî bîtir bi ramaneke nibidim fikrekî ê ku ez esasen wek stratejiyekê li pêş xwe wek çaxekê danîbû ji pêşerojê re. Çima tu hatî girtin ji aliyê rejîma Sûrî a berê? Ji me re qala rewşa xwe wekî girtiyekî Kurd li zîndana rejîma Sûrî bike. Zatî ez jî wek yanî piştî 2004an wek agirên şoreşa Rojavayê Kurdistanê li her tevayî Rojava însan bandorekî xwe yî bi rastî gelekî hebû di warî psîkolojî de, di warî civaka kurdî de her însanên rewşenbîr, kesên normal, kesên hane şopender, kesên hane her kesî ji xwe didinêrî ku ev bandorekî mezin lê bû. Ji ber vê jî em jî wek wek bandorekî li şexsî li min jî bû yanî gelekî min kar kir piştî 2004a zati me ava kir Komîta Rewşenbîrên Kurd. 2005. Piştî me ava kir zaten em ketin bin çavên îstîxbaratên rejîma Sûrî di wê demê de heta 2007an heta karibû ez bigirta min. Zaten jiyana min jî ji 2005an de heta 2007an berî girtina min ne jiyan ne jiyanekî normal bû. Ji ber ku ya diçûme Şamê ya dihatim Kobanê ya diçûm Cezîrê. Zate ez sê heyvan nikan bû li malê bimama ji ber ku ez zanim piştî sê heyva vê batana ew mala tawax bikirin ji bo min bigirin yanî. Ber vê jî ez hatim girtin 2007an de bi girtinekî bi rastî li Kobanê li gundê min Xirabişkê, Xirabişkê te dî 50 kîlometr nêzikî Kobanî li başûr rojhilatî Kobanî ye. Li wir ez hatim girtin. Piştî wê ez nebirim Kobanî ez teslîmê Heleb kirim. Ez şixulî heyvekê ez û hevalê xwe pênc heval jî hatin girtin min re. Şixulî heyvekê dibin kerebê û lêdan û heta vê demê zate ji 2007an de hetna canê min laşê min hîn natî ser xwe ye belkî her kes vê meselê ê nêzikên baş zan vê meselê. Teqrîben neh deh heyvan em dibin top û derban û kerebê da û pişt wê Şamê û zate zîndanên Sûrî meriv nikare li ser bisekine yanî zîndanên emnî Ne ê normal e emnî gelekî xirab in, gelekî qirêj in, gelekî lêdan heye, gelekî kerebe heye. Zat ew tiştê niha ragihandin li ser sekinê ê tiştê niha li sêrt naye û xeyrî sêrt naye ew tiştan di 2007 de me dikirin. Lê belkî em belkî zexmekî ragihandinê hebû. Ez dema hatim girtin gelekî televîzyonên Kurdî wê demê gelekî ser sekinê ser girtinan ber ku te dît sê Pertokê min jî wê demê hebûn. Gelekî sersekî wekî zexmekî ser rejîmê çêbû. Piştî neh deh heyvan ez ber re dam. Lê dîsa cara din hatine girtin 2008an, piştî wê 2009an, piştî wê 2011an di Şoreşa Sûrî de yanî jiyana min ji 2005an de heta 2011an û bi taybet jî 2007an de heta 2011an ez kam nav lêkim bû ceheme ji ber ku ez nikambûm sê rojan li malekê bimama. Sê rojan li herîmekê bimama. Ji ber vê jî bi rastî jiyanekî gelekî gelekî zehmet. Belê. Mamosta niha tu li kîjan ewlehiyê de, kîjan cihî de tu hatibû îşkencekirin û girtin? Yanî niha em dibînin di piştî roxandina rejîmê gelek deng derdikevin çiqas zordarî li ser pêkhateyên Erebî li Sûrî hatibê kirin lê di rewşa me wek Kurda wek gor ku tu girtiyekî li wa derina çawa rejîm li Kurda dimeyzan cor rewşa îşkencekirinê asta xwe bilind e lê bêhtir li ser pêkhateyê Ereb dijwartir e. Ez hinekî dixwazim tu van hin va xalên girêdayî bi vê mijarê zelal bikî ji me re. Yanî piştî 2004an rejîmekê wisa li Kurdan dinêrî bi çavekî bi tirs bi rastî yanî tirsekî rejîmê li Kurdan dinêrî. Xwe çalakvanên Kurd gelekî bi tirs bûn li cem rejîmê. Ji ber vê jî Yanî erê digirtin, îskince gelekî zehmetî hebû, lêdan hebû, kerebe hebû, her tiştin hane ê ku mirov dikare yanî bi rastî yanî em pir caran tê bala me ez ber me mirinê diçûm û vedigeriyam ji ber ku hinkî kerebe û lêdan û jê re bêjim bi sat rîh gelekî hebû. Pêştir ez Emin Dewlê ez girtim li Kobanê. Ez teslîmî Heleb kirim, ez sê heyvekê li Helebê li Emin Dewlê de mam. Gelekî ez êşiyam, gelekî ez bi rastî yanî gihîşte derecê ez carekê Tê bala min ji min re tixtor anî hatin ez gelekî ber ku teavîm. Yani cab da. Êdî lêdan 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 gihîşte dawî. Piştî wê ez birim Şamê di heyvan dîza li Emni Dewlê merkez heye. Piştî wê ez teslîmî Emni Siyasî kirim. Te dî li wê derkê te dî teslîm dikin. A yekê zate ew deh heyvê me deh heyvana neh deh heyvê min derbas kirî di Emni Dewlê Emni Siyasî da bû. Ev a cara yekê. Cara didiyan zate Emni li Merkezî bû. Li Şamê dîza ez guman dikim teba Fira Filistîn e. Û cara siyan dîza Fira Filistîn ez girtim, pêşeş heyvan dîza ez girtim di şoreşa Sûrî de. Lê ez xwazim wisa binêrim, rejîm çawa li Kurdan binêre? Yanî tê bala min dihat bi te re nîqaş dikir, ne wek nîqaşek wekî Ereb re dikir. Te re nîqaş siyasetê dikir. Digot tu çi dixwazin, Kurd çi dixwazin, dixwazin çi bikin. Gihîşte derecakê dema dema ez pêşeş heyvê min çûn di bat me ji qesir hatin bi rastî ji qesir hatin rûniştin û çavên vekirin û dixwazin nîqaşekê bikin ji min re carekê wisa digot digot tu kurdî a şoreşa Sûrî di 2011 de digot tu kurdî em jî elawî ne hûn çima bi sinan re dimeşin Ji xwe rejîmê vî rengî bi rastî difikirî di wê demê de gelekî bi zehmetî. Lê ez bêjim wek tecrîbe ji Kurdan ditirsiya gelekî ji ber ku dihat nîqaş te re dikir nîqaşkî bi tirs dikir. Te dî di hundir fir'ê emnî de jî çi heye ofis ne hene ofisên ê mijara Kurdî. Yanî girêdayî ne bi Kurdan de, bi şexsî Kurdan de, bi partiyên Kurdistanî de. Ji ber ku wê demê de 2000 û. Heftan de berî heftan karê Teyar Musteqbel ê pêş şepêla pêşerojê bû û yekhetî bû û azadî jî hebû û em jî Heyet Museqifîn wek komîte a rewşenbîrên Kurd em bi hev re va çar cihetan kar dikir aliyan kar dikir. Xuyaye ev çar aliyan te dî me gelekî pêşindan çêdikirin li ber Dadgeha Şamê li civaka Kurdî 2005 te dî li Qamişlo gelekî hat çêkirin ji bo şehadeta Şêx Meşûq û berî wê Întîfada yanî berî wê zate şoreşa Rojavayê Kurdistanê serhildanê gelekî va partiyan gelekî kar dikir. Ber vê jî girtiyên me gelekî êş didî. Ez jî girtî bûm ev girtiyên vê hêzê bûm ji ber vê jî gelekî bi rastî min êş dî û gelekî ez êşiyam ji lêdanê û ji kerebê. Lê ez dibêjim di hindir wê zindanê de di hindir xaniyên reşên ê rejîma Sûrî de baş me rejîm jî dixwend çawa difikirê. Rejîm bi rastî gelekî xebî ye, gelekî nezan e, gelekî neçar e. Oformasyon, melumat cem rejîmê gelekî zeyîf in. Li ser tiştê Kurdan baş nizane. Xuya ye ev kesên hane celadin ê hane ku lêdanê dikin pir tiştan nizanin. Yanî wezîfa wan feqet li Kurdan din, li însanan din. Ji ber vê jî gelekî me mêjî wan bi qasî wan em dixwendin, me jî bi rastî ew dixwendin û mêjî wan dixwend. Belê. Mamosta em ê niha werin vir. Tu desteya rewşenbîrên Kurd te desteyên rewşenbîrên Kurd ava kiribû. Her wiha tu serokê ajansa nasnameya nasnameyê bûyî. Ji me re behsa van her du xebatan bike. Di wan deman de zehmetiyên vê yekê bêhtir çi bûn? Yanî tu di bala xwe kî tu di 2007 de rejîm wiqasa bi zehmetiya xwe û lêdanê xwe û tiştên ku bi serî Kurdan û çalakvanên Kurdan dikirin, tu karibî projakê wek yanî malperekî wek nasname kom 2007 de derket û tu karibî îdara wê bikî di Rojavayê Kurdistanê de çiqasa zehmetî. Nasname kom bi rastî yek ji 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 malperên herî ê esasî ê ku li Rojavayê Kurdistanê derketin gelekî me jê re xebat dikir, gelekî me jê re kar dikir, gelekî oformasyon melumatê me didadîn, gotarên ku me belav dikirî ya nûçeyên belav dikirî gelekî muhim bûn. Ji ber vê jî ew estangiyên ê ku di warê ragihandinê de wek rewşenbîr, wek karê preses yekî rewşenbîr û çalakvan bike di Rojavayê Kurdistanê de gelekî zehmetî xwe hebûn di vî warî de. Tê bala min di 2008 û nehan de hinkî ew zexmê li ser me çêdibûn ji bo malpera Nasname Kom. Ez guman dikim Nasname me Kom di wê demê de temek pir kesî nizanbû a min e li piştî wê êdî xuya kir ku Îbrahîm Gaban te dî seroketiya wê dike û li vê derkê li Almanya bi rastî beş dikir vê derkê. Ez î û birêm Bozan li vê derkê gelekî alîkarî min dikir. Bozan ew jî gelekî alîkariya min ji bo wê dikir, ji bo tiştên ê tiqeniyat li derkê Almanya gelekî ji bo negirtin û di wê demê de jî girtinên malperan gelekî hebûn, dext gelekî hebû, rejîmê zanîn gihîşte dereceyê ku ev raya emnî li min digeriyan. Dihatine gund, dihatine Kobanî, dihatine Reqa, hinkî Reqayê dimam, diçûn Şamê, li wê derkê li min digerîn heka çi kar dibe. Dixwest wê demê kompîterê min bigirin, dixwest tiştên bigirin, lê hinkî wek stratejî min danîbû, Zatê maleke min Şamê hebû, yek Reqê hebû, yek li Kobanî hebû, ez zîvirîm. Heta dihatin vir bi ku min cihekî din qut kirî yanî. Bi vê hinkî zehmetî nekirin, lê bi rastî karên rewşenberî û karên ê malperê gelekî zehmetî xwe bûn. Wek rojnamevan jî bi me re piryan kar dikir yanî, lê gelekî ezab û karê xwe gelekî hebû. Niha jî xuya dike dema tu niha dibînî çiqasa ragihandin derketiye, çiqasa pres kar dike, rewşenbîr kar dikin, lê ew dema ne demekî hesanî bû. Piştî 2004 a rejîma Sûrî diranên xwe tûj kirin serî rewşenbîrên Kurd, li serî çalakvanên Kurd, li serî civaka Kurd. Piştî wê herî çalakvanekî kar dikir, dikaribû hesanî bigirta çekra zindanê û te dijî yanî li ber dadgeha emni dewlê û çet kirine Sêdnayê. Wisa. Belê. Em ê bên li ser wateya ciyostratejîk ew him tûr e û him rêkxiraw e. Te her duyan damezrandibû. Girîngiya vê xebatê sebarete çi ye û çima te bêhtir di vî warî de xwe dîtibû? Yanî ev wek projakê di 2017 de me dest pê kir bi rastî. Çima? Ji ber ku gelekî Kurd li derveyî welat hene, li Kurdên ê Rojavayî li derveyî Rojava hene. Li Ewropayê zate bi sedhezaran Kurd li vir hene. A di diya Kurd li vê derkê wek di warê lêkolînê de gelekî qels in, gelekî zeyîf in. Wek proje tu karibî tiştekî newinî holê. Yanî mesela ez dixwazim tiştekî diplomasî bibêjim. Ev jî yek ji xwendina min a bord li Almanî a a stratejîya a a kar yanî. Ti dema civakekê pêş tawdî dibê esasî ti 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 di berve tiştekî neherî. Berve diplomasiya a Kurdî herî. Tu çawa kan vê diplomasiyê pêş ta bidî. Heta ku dikanî diplomasiya Kurdî pêş ta bidî divê ku tu karibî bixwînî siyaseta navdewletî. Em wek geostratejîk, wek pêşiya proje, wek yanî wek tora geostratejîk berî berî rêxewa. Ev hat ji bo em kanibin wê xalê tijikin. Ew xala hene zeyîf ê ku meselen yek ku dike ji yekî mesûl were ji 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 Rojavayê Kurdistanê yan ji yekî din were ku dike here Ewropiyan bine divê nas bike Ewropî kî ne, partiyên Ewropî çi ne, çi karî dikin, çepên Almanî çawa difikirin, rastên Almanî çawa difikirin, çepên Frensî, navxweyên Frensî çawa difikirin. Heta tu kanibî siyaseta navdewletî fêm bikî, Amerîka her du partiyên ê sereke ê yan komarî yan ê demokratî çawa difikirin, çi stratîjiya wan heye, çi tekeliyên wan hene, çawa dikarin te re bidibistînin, çi çaxên stratîjî hene ku tu xwe nêzikî wan bikî, tu ji wan fêm bikî haqil, haqilmendiya wan, şaristaniya wan çawa çêbî di warê stratîjî de, dibê tu kanibî wek wezîfe tu wê xalê tijikî. Ew xale bi rastî tora geostratejîk me dixwest em wê xalê tijikin di riya şîrovekirina stratejî de, şîrovekirina siyasî de, xwendina a siyaseta navdewletî, xwendina mîjiyên însanên ê navdewletî, çawa ev siyasetê bi rê tîn tên. Em Kurd di texmîna xwe de bi rastî gelekî qels in di mesela em li dinyayê dinêrin reş û gewr. Lê ema siyaseta navdewletî wek wek nimûne siyaseta navdewletî reş û gewr tê de tune ne. Her reng tê de heye. Tu dinêrî Amerîkî du partiyên sereke hene. Lê bi xwe pênce partiyên Amerîkî hene. Pênce pênce rêxistinên xwe hene. Pênce hene heta her du partî dikarin werin di munafise bin. Ev ev hala li Ewropa jî heye. Statosa Ewropa ew jî wisa ye. Dema tu bala xwe didî Almanya şeş partî heft partiyên ê ku hene dindir Bundestag yani berlemana Almanî da lê ema 150 partiyên din hene ê ku vana pêş dabin heta dikevin. Heta tu fê bikî diplomatîka Ewropî, stratejiya Ewropî, zihniyeta wê, kûraniya vê zihniyetê dibê tu kanibî tiştekî nedeynî heta civaka te Kurdî jî pêş te were. Tu çawa wê civakê pêş te bidî dibê kanibî wê civakê di rî tora geostratejîk ra wek karê em dikin divê de diplomasî çawa tu rengî diplomasî. Jê bîtir jî ne bes yanî bi Kurdî, bi Erebî, bi Almanî, bi Îngilîzî wek çar ziman em pê belav dikin û tişt karê em jî dikin tiştekî gelekî a muhim û tiştê em belav dikin li ser tora xwe ew tiştên em dinivîsînin. Em ne ne wek gotar ji me re tên meselen nivîskarê Kurd me em wisa nakin. Ême em bi xwe wek werşet emel wek werşa ku kar heye li cem me pênc şeş nivîskarên esasî ne wek werşe bi rojane her carê em em wek derbilê didine ser ciyakî ya meselen em çavê xwe didine ser mijarekê mijareke polotîk wê mijarê de em nîqaş bikin carek û di du sê em baş fêm bikin ev mijare dibê di haqilî di warî haqil de di warî ramanê de di warî stratejîk de pêşeroja wê Çi qasa bilind dibe, heta çi derecê dikanî tekilî ve re çêkî ve tiştan bê pêwîst e bi rengekî kûr bixwînî. Ji ber vê jî me bi rastî karên tora geostratejîk a lokalînan me dest pê kir û niha jî yek bî yek ji bî rast ji torên ê herî stratejîk di nav televîzyonên ereban de û kurdan de jî û a navdewletî de jî. Giringiya xebata civaka sivîl sebaret e û karê wê di wan salên dawî de. Ji şopîneran re qala vê ezmûnê bike. Ji ber ku tu bêtir mijûlî bi xebatê sivîlan. Kerem bike. Rast e. Zate berî înyakê kongrekî me yî rêxistinên ê civaka sivîl hebû ê Kurdistanî çar parçeyên Kurdistanê li Holanda hebû, li bajarê Hêsin hebû. Berî di înan deh danzdeh rojan bû zate me gelekî ti da danzdeh sêzdeh rêxistinên ê civaka sivîlê Kurdistanî hev topûn ji bo em karibin wek sîwanekî deynin ji bo kar û xebatê. Dixwazim di vê mijarê tiştekî bêjim. Heger însan civaka navdewletî baş bixwîne, civaka Ewropî baş bixwîne, civaka Ewropî bingeha xwe ne siyaset e, bingeha xwe ne partiyên siyasî ne, bingeha xwe civaka sivîl e. Civaka sivîl Kurdan gelekî qels kirî di karê xwe de. Di her çar parçeyên Kurdistanê de gelekî paş xistine. Karê polotîka a rêxistinî, a hizbî gelekî pêş de dane, li hember wê jî bi rastî gelekî civaka sivîl paş de dane. Ev jî gunakî gelekî mezin e di civakê de. Gunakî gelekî mezin e. Dema ku tu bikî civakekê pêş de bidî, parastina Şaristaniya wê bikî pêşerojê de ber ku Kurd xwedan şaristaniyeke gelekî dîrokî ne, gelekî kûr in. Dibê tu civakê pêş de bidî, ne partiyan pêş de bidî. Partî wek ne armanc bê. Armanc gel. Gel tu pêş de bidî, civaka sivîl e. Ji ber vê jî em Kurd gelekî qels in, em gel paş de didin, partiyên xwe pêş de didin û em gelekî paş dikevin. Dema tu darî cem civaka navdewletî yan gelên ê Ewropî, Ji wan re qalî partiyên siyasî dikî bi rastî guh nadin te. Li te nasekinin. Dibêjin em zanin. Dema tu qalî civaka sivîl dikî, dema tu qalî çawa însanên Kurd dikane civaka xwe di warî sosyolojî de, îçtîmaî de dikanê pêş de bide, Kurd dikanin karî civakî bikin li dervayî siyasetê. Kurd xetekî sisiyan dibê çêkin di warî siyasetê de. Partî hene, partiyên siyasî hene û dibên rêxistinên civakî hebin. Rêxistinên civakî ne bedîlên ji partiyên siyasî re. Partiyên siyasî nabin bedîl ji civaka sivîl re. Civaka sivîl wek toreke, wek xeteke, şaxeke temamkirina partiyên siyasî dike. Ji ber vê jî em heta niha di mijî xwe de heta ku dikên partiyên me siyasî ku dikên wek rêxistinekî civakî çêkin bi rengî partiyên xwe çêdikin. Ji ber vê jî paşta dikevin. Balê xwe pê de li Ewropa ez dixwazim tiştekî wisa rasterast bêjim civaka xwe re. Bala xwe bide Ewropa. Tu dinêrî partiyên Kurdî hetna çiqasa komelê xwe hene, çiqasa kar dikin, nikarin ji çarçoveyê mêjiyên partîzanî derkevin. Partîzanî wezîfak e, lê ew wezîfa xwe ne civakî tenê. Civakî civaka sivîl bi rê dike. Lê civaka sivîl a Kurdî helbet ne civakekî ne siyasî ye. Nêrînekî xwe yê siyasî heye. Lê ew nêrîna ti caran nabe dijî partiyên siyasî. Yanî her gaveke partiyên siyasî davê ji bo Kurdistanê, civaka sivîl tê ser temam dike, tê xweş dike, tê pêş dade lê bi rengî xwe ne bi rengî partiyên siyasî. Civak ew dema civak bibe armanc wê demê însanên Kurd vê bi edebê xwe ke. Ji ber vê jî em baş fikirîn û em gihîştin qenaetekê ino karê me yî tora stratejîk wek tor, wek şebeke ne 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 tenê bes e. Divê em tişek jê mestir bikin. Ew karê me yî torê bi rê dikeve û karê xwe gelekî diplomasî mezin dike, li hember wê divê civaka civaka sivîl jî bilind bibe. Êca tu bi tenê nikanî tiştekî bikî, tu çawa kî gerek e te biçekî bilind bikî. Çawa bilind bikî? Tora civakî ne ti tenê yî. Li Ewropa li vê derkê bi sedan torên civakî kurdî hene yanî komîte hene tişt hene. Divê heta tu kanibî li wan bigerî, wan top kî, sîwanekî Kurdistanî çêkî. Ev sîwana Kurdistanî a ku ji tora civakî re tu kanî nav lêkî sîwana çar parçeyên Kurdistanê, piştî wê sîwana Rojavayê Kurdistanê, piştî wê partiyên siyasî tu bi çavekî xweş lê dinêrî, ne bi çavekî reş lê dinêrî, wezîfa partiyên siyasî karên polotîk tenê dikin û karên rêxistina polîtîk dikin, tu jî li hember wê karên civakî dikî, tu wan hev temam dikin. Di nêzîna karên stratejîk de ji bo Kurdistana Rojava wê demê tu wê hev temam dikin wek di aliyetan tev tev yani ber ku aliyetek tenê nameşê partîzanî tenê nameşê divê ku civakî jî hebe her yek karê xwe bike heta tu vê civakê di warî sosyolojî de pêş de bidî û di warî polotîk de jî bi rêxistin bikî. Ji ber vê avakirina geostratejîk yanî wek rêxistina geostratejîk a civaka sivîl a Kurdî û jê bîtir jî yanî em niha karekî dikin wek me li kongrên ê Holanda te dî çar parçeyên Kurdistanê silavê min ji wan re hene li çar parçeyên Kurdistanê wan jî karekî mezin kiribû zate anha em bi hev re hîdo sîwanekî niçê dikin ji bo komkirina herî civakên ê sivîla Kurdî Rojava jî û her çar parçeyên Kurdistanê. Belê. Gelek lêkolînên te hene di warê şîrovekirina stratejîk de. Bandora kê li ser te hebû? Ji aliyê kesên pispor di vî warî de û çi pirtûk ji derveyî ên çapkirî tu amade dikî? Bi rastî ji bo bandorê yanî Ez gelekî yanî gelekî hişmendî û pêştabûna gelekî min da xwe li vê kir Almanya ji ber ku min bord li Almanî di bord li Almanya de gelekî min xwendî vê derkê. Bord li Almanî jî gelekî faydakî mezin pênc şeş salan xwendinekî wekî akademî min tê de kiriye bi rastî. Ev xwendina akademî jî gelekî faydakî gelekî mezin min kirî ku bîtir mere civaka navdewletî di warê polîtîkê de bixwîne stratejîk wek şîrovekirinê dixwîne. Ji ber vê ez dikarim bibêjim bandora bîtir li şexsê min di vî karî de ne şexsek e lê ema siyaseta navdewletî ye û be gelekî li bor li Almanî gelekî faydakî mezin min kirî ji ber ku her tiştekî kilîta xwe heye. Her malekê deryakî xwe heye. Ew derya kilîtê xwe heye. Polîtîk wisa ye. Şîrovekirina stratejî wisa ye. Heta tu kanbî şîrovekirina stratejîk bikî Dibê çi li cem te hebe, kilîtên xwe hebin. Dema kilît kevin dest te, wê demê li cem te dibê tişekî hesanî. Belkî ê ku li derveyî vê gotinê min tişek ji wan yanî zehmetî ye. Çawa însan dikaribe bi wek şîrovekirinekî stratejî bê, wek lokolînekî stratejî bê, siyasî bê. Na, ev tu li derve wisa dibînî. Bes li hundir de dema ku tu dixwînî, Dema ku kilît dest te dikevin, wa kilîtan tu pêk tînî têyî, tu kanî siyasetê bixwînî, mêjiyê siyasetê bixwînî, hîdo tu digihî derecakê hîdo pêşeroja wê dixwînî, hîdo tu texmînan datînî vê siba çawa bifikirê. Ji ber ku te xwendin, xwendina pêşerojê gelekî pêwîst e di xwendina stratejîk de. Va bandora gelekî heye. Ji ber vê jî ez dibêjim bandora bîtir li şexsî min bîye di bord li Almanya de xwendina min e bord a akadîmî. A ku gelekî fayde min kirî di vî warî de. Ji bo pertokan her kes zane te dî belkî ev pertoka min e tewe dayî ev ya ye. Ev nizam xuya dike mesarat mesarat şerq el ewsat ev wek 300 pelîk e. Eva li Misir derketiye. Ev ya çaxên Rojhilata Navîn. Çaxên Rojhilata Navîn di xwendinekî stratejîk de. Eva pertoka belkî mafê xwe baş nestand di civaka Kurdî de ji ber ku li Misir gelekî bela bîye. Li Ewropa jî bi rastî mijêra wek ew çênekirî ji bo belavkirinê yanî. Lê va kitaba gelekî pêwist e ku tu bixwazî Rojhilata Navîn tu bixwînî Dibê tu vê pertûkê baş bixwînî, tu çawa zanbî çaxên Rojhilata Navîn heta Kurda rê. Niha li ber min bi rastî te dî di vî warî de deh kitabe me hene ê di warî şirovkirina stratejîk de. Lê anha jê hazir wek Birêz Îbrahîm te çi em bêjin çi jêder û çavkanî te li ser çi bingehî vê pirtûkê te amade kiribû? Ji me re behsa jêder û çavkaniyan bike bêhtir. Rast e. Tu zanî dema min min digot ji te re dema tu kilîtên ê şirovekirina stratejîk dest te dikevin vê re înfo jî tê. Melûma tê yanî. Melûma, înfo, xibret ev dema tu tu xibreta xwe dikî ser û tu kilîtên ku te fêm kirî çawa tu kanbî tehlîl bikî. Yanî ha tehlîl bi xwe ne tiştekî hesanî ye. Tiştekî giran e. Yanî tu dikê tehlîl bikî kilît te gerek in. Çawa tehlîl bikî ev bû di Asya tu siyaseta navdewletî baş dixwînî. Yanî tu siyaseta a Rojhilata Navîn dixwînî. Ji salê 1900 de dixwînî. Tu vedigerî çawa şerê yekemîn wir çêbû, şerê duyemîn çêbû, şerê şerên ê ser neftê çêbû, ser olê çêbû, ser gazê çêbû. Ew tenaqudat û şerên ê navxweş bû oldariya îslam û îslamê şîa û sinnî meselen yan Îsraîl û yan mijara kurdî meselen tu gelekî ser sekinî çar parçeyên dor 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 Kurdistanê çar aliyên ê dadirker meselen tu civaka Sûrî baş dixwînî heta Kurd dike herê dema ku kilît dest te dikevin ew gelekî muhim e. Kesên ku dixwazin vê fikirê vî ilmî rakin baş zanibin. Kilît kilîtên kilîtên ê şîrovekirina stratejîk ne hesanî ne. Dibê va kilîtan bi dest xwe xî di rî xwendinê re, di rî zanayî re, di rî akademî re heta dikan bî bi vê netîcê geyî. Dema tu digeyî netîcê her tişt dest te dikevê, kilît dest te dane, melûma li cem tê, xwendinekî kûr tu dikî, vekolînekî çê dikî wê demê tu kanî pertokekî jî çêkî. Ji ber ku tu dibî akademî û karê te jî akademî dibe. Taban ev pertoka a li ber min hat tiştekî ne ez çê dikim dîza te dî 2019 min pertokek min hebû neoliberalî ye. A niha ez nisxa a din jî çê dikim. Nisxake kurdî û yeke erebî neoliberaliyê bi çavên însanekî kurd. Neoliberaliyê bi çavên însanên kurd. Belê mamosta te bersivê pirsê min neda. Jêder û çavkanî çi pirtûkên hebin ku bûne alîkar bi te re ji bo danerkirina vê pirtûkê? Bi rastî yanî di cîhetên ku alîkarî min kirî ji bo belavkirinê ne tu wê dibêjî? Na mebesta min wek erebî dibê mesade û merace. Erê min ji te re got ne min got çi di tehlîla stratejî de mester te negerige. Çavkanî te negerigin. Ji ber ku kilîtên ê tehlîl şîrovekirinê gerigin te. Kilîtên tehlîla şîrovekirinê ev rê dide te. Te ne hacetî. Meselen çavdarî çi ye? Kanî çavdarî ku dixwazî fêm bikî tu vegerî siyaseta Rojhilata Navîn dixwînî. Çawa gihîşte vî warî? Çawa Sûrî gihîşte vî warî? Bihara Erebî bi çi rengî gihîşte vî warî? Mêjiyên rejîmên Rojhilata Navîn ew welatên hane ê hane ê diktator meselen. Çawa demokratî çêbibe? Ev gî bi xwe înfo, melûmat in. Deman digihên te wê demê tu kanî bi rastî tu li ser bisekî. Ne min got çi? Kilît. Kilîta şîrovekirina stratejîk ew li cem te çavdêrên herî esasî ne, ê bingehî ne ji karê te re, ji bo pertokê, ji bo nivîsê û ne ji bo ji bo gotarê jî û ji bo lêkolînê jî û ji bo pertokê, ji bo her karî tu bibêjî û heta di şîrovekirina ahane li ser TV jî yanî zate bû rengî te ji ber ku te baş xwendiye, te kûraniya siyaseta Rojhilata Navîn zanî, ew welatên diktatorî ê ku rejîmên xwe yên diktatorî ne, ev welatana çawa xwe karin biguherin pêşerojê demokratî, ji ber vê tu kilît dest te dikevin. Wek kilîtana tu akademî bî, wek çavdêr ji te bin çavdêrên stratejîk ji bo nivîsê jî. Em ê biçin babetek din, girêdayî bi rewşa siyasî a îro ku li Rojava û Bakurê Kurdistanê diqewime. Em ê ji vê pirsê dest pê bikin. Xwendina te ji hevdîtina fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî û û Serokê Gelê Kurd Mesûd Barzanî re. Bi rastî yanî gotinek kevin heye. Dibên Kurd ku heger nebin yek vê her biçin yek bi yek. Rehmetî Cigerxwîn digo yanî ev gotina gelekî pêwîst e ve gotina îro. Ê Kurd û ev jî rastbûnek e yanî. Kurd baş siyaseta navdewletî naxwînin. Ji ber vê jî ku heta siyaseta navdewletî bixwînin dibên ji tecrûbeyê xwe baş fêm bikin. Fêrî tecrûbeyê xwe bin. Çawa fêrî tecrûbeyê xwe bin? Başûrê Kurdistanê ji salên nodî de heta 2025 tecrûbak e, dîrokî ye. Va tecrübe jê îstîfade bînî. Şerê nav xwe kirine, nêzikbûn çêkirine, îtîfaq kirine, dûrî hev çûne, nêzikî hev hatine. Divê te baş tecrübakî gelekî jê bînî. A di diya. Tecrüba Rojavayê Kurdistanê. Tecrüba wek partiyekî tenê îdara Rojava bike. Wek sîraekî partîzanî di nav wan de hebe. Vê xoserî çi kar kiriye ji 2014 da danzan da heta vê deqê wek tecrübekî stratejî gelekî muhim e. Heta ku Kurd negên wê bingehê ku Kurd nebin yek nikan gavekê bidin xwe. Gaveke tenê nikan bidin xwe. Dibê bibin yek. Heta nebin yek gav tune ne. Heta tu Kurdan bidî yek bigî yek bikî yek jî gelek jê re kar dibe. Başûrê Kurdistanê heta gihîştin estakî bibin yek hîro balê xwe bide Başûrê Kurdistanê çiqas di warî avakirin de pêş hatiye. Heta Rojavayê Kurdistanê jî xwe pêş da bide. Mijara xwe di nav mijara dewleta Sûrîkê a ne. Piştî rejîma li Sûrî hatî guherandin û ew kesên hatî ser rejîma Sûrî ji ê berê ne baştir in ji halî Kurdan da. Haqilê wan û mêjî wan belkî bicekî bicekî qebûl bikin mijara Kurdî lê ema ne bi rengî Kurd dixwazin. Ji ber vê xeteriya gelekî mezin Rojava heye. Xeteriya gelekî mezin ji ber ku Kurdên Rojava heger ku bixwazin mafên xwe di Sûrî Sûrî de yan gavekê ji gavên ji bo mafên xwe di hundir Sûrî de bavêjin li ser demografiya xwe divê bibin yek. Nameşê Kurd bi du rengan herin Şamê. Nameşê Kurd bi sê rengan ragihandina xwe bidin. Divê bi rengekî bê. He helbet partiyên siyasî Rojava nabin yek. Helbet her kesî rêyeke xwe heye, çaxeke xwe heye, bingeheke xwe heye, bi rengekî difikire va normal e. Lê ema di warên stratejî de balê xwe pê de wek nimûne. Dema tu li Tirkî dinêrî, ilmanî Tirkî û îslamperestên Tirk şerî hev dikin di her derê de. Di polotîk de, li civakê, dema mijar tê girêdan bi xeteriya li ser dewleta Tirkî, welatê Tirkî dibin yek. Dema şerî kurdetî dibin yek. Her wiha va mijara her derê heye. Li welatê Sûrî jî heye, li Iraqê jî heye, li Îranê jî heye, berî wê li Tirkî jî heye. Ji ber vê divê Kurd jî wê haqilî bi hev re bidin bistînin. Haqilî ku xeterî ne li ser aliyekî Kurdistanê li Rojava. Li ser her alî tê. Dema xeterî tê, xeterî ser hebûna însanên Kurd e. Wek nimûne, Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî, dijmin qet ferq nekirêkê. Çetên, çetên ku hatî êrişa afirtine ser herîmên Kurdî ferq nekirine. Ma bêne ev kesekî Berzanî ye, yan kesekî Apocî ye, yan kesek hevalê vî ye, yan kesek hevalê vî ye. Ferq dijmin nekirêkê navçe ev ala, ev renga û ev ala û ev renga. Hatin ji bo hebûna însanên Kurd, Kurdan, Kurdan bikin koçber ji herîmên Kurdî derxin. Teyib li hamber wê Kurd gereke çi bikin? Gereke nêzikbûnekî çêkin. Ji ber vê jî ez bi rengekî çavekî mezin dinêrim bi li Serok Berzanî ku dewrekî gelekî pêwîst bilîze di Rojavayê Kurdistanê de dikaribe aliyên siyasî Kurdî ê partiyên siyasî Kurdî nêzikî hev bike û bi yek reng herin Şamê. Ji ber ku tecrüba Başûr gelekî muhim e û em jê îstîfadê bînin. Helbet bandora Partiyên siyasî Kurdistanî ser Rojava û miletê Rojava heye û partiyên xwe hene. Ji ber vê jî em nikarin ji hev bixin. Em bibêjin Rojava bi tenê ew dûrê kevin. Na, dibê dibê qirar biryara me Rojava a a yek biryar be. A me be, a Rojava be. Lê mixabin bandora xeynî wê jî heye. Ji ber vê jî nêzikbûna di navçeya Qamişlo Hewlêrê de nêzikbûnekî stratejîk e ji bo pêşeroja Kurdî. Ew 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 nêzikbûna dibe hîn berdewam be. Ne bi gaveke tenê bê General Mezlûm Ebdi û Serok Berzanî tenê careke hev bibînin we. Na dibe carek û di û sê û ne ser şexsî da be. Vê êdî dest partiyên siyasî bikin. Êdî partiyên rojavayî siyasî tevahî herin Başûr û tevahî Serok Berzanî yan Serok Nêçîrvan Berzanî ew jî bê Rojava dikaribin gavnî stratejîk bavên ji ber ku xetereya gelekî mezin heye destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê. Çeka dest şervanên Rojava da. Ew ew isra ew ew berxwedaniya ku Rojava kirî ji bo hebûna xwe. Divê ev bê parastin. Çawa bê parastin? Di warê polîtîk de. Di warê leşkerî de Kurd gelekî jîr in. Lê di warê polîtîk de gelekî qels in paşketî ne. Heta xwe pêş de bidin divê ji vir de dest pê bikin. Ji yekhetî de û ji vê civînê de. Belê mamosta îro wek me nûçeyek baş yanî me guhdar kir ku Encumena Niştimanî Kurd xwe ji koalîsyona a Sûrî Îtîlaf vekişandiye. Gelo wê rêkeftina di navbera Kurd Kurdan de wê nêzik be? Wê bigihên biryarekê ku pêk bînin bi leztirîn dem? Ji bo amadekirina şanda Kurdî ji bo Şamê. Na ev gava gavekî gelekî paş ketiye. Ne ji alî enekesê tenê de jî û ne ji alî xoserî de jî. Her du alî jî gunehkar in. Ev gava divê gavekî pênc salan berê biya. Çima pênc salan berê? Dema ku mewqif biryara kurdî yek biryar bi pênc salan berê, çar pênc salan berê. Wê demê çi destkeftiyên te hene dest te dane û tu kanî herî yek deng herî civaka navdewletî. Ji xwe Kurd wisa ne, pêşîta min digot. Yanî çima Frensî û Amerîkî werin me bikin yek yanî. Çima em nafikirin bi aqilmendiyakê em bibin yek. Ez bînim wisa, her gavekî û ev jî gelekî pêwîst e, her gavekî ji bo nêzikbûna yekrêza mala Kurdî bê ew gava baş e. Lê ez dibêjim tu dereng werî baş e tu neyî. Û gotinek wisa dibêjin, tu dereng werî baş e tu neyî. Ev hatina niha vekişandina ENKS'ê ji hundir Îtîlafê gavekî gavekî gelekî pîroz e. Lê ev gava ne bira gavekî ji bo herin karekî din ê cuda bikin. Na na na. Ev gava dibê piştî wê gavine din hebin. Gavên Rojava. Gavên ji bo Rojava. Xoserî, PYD û ENKS'ê dibên gavên ji bo Rojava babin. Helbet, helbet heger nebin yek, nêzikî hev nebin, hev re îtîfaqê jî nekin, bi rastî dê gelekî paş bikevine. Yanî erê gavek dereng e, lê ez dibînim bira em bi çavekî pozetîv lê binêrin, ne neketîv, pozetîv. Nerîna nerîna ENKS'ê û PYNK'ê ji serokatiya Şera cuda ye. Tu çawa vê yekê şîrove dikî gelo? Ê min ez wisa dinêrim, ENKS'ê ne partî yanî ne haqilekî tenê ye, ne mûjiyekî tenê ye. Ji ber vê jî ez di wê baweriyê de me. Pir ji kelemên ENKS'ê ew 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 beyan ew berhema derketî ji bo şer e bi rengekî ne baş lên hêrê. Ji ber vê jî ez tim dibêjim ENKS'a hundir Rojava xeyrî ENKS'a derva ye. Ew kesên îdara ENKS'ê li derva dikin xeyrî kesên hundir dikin. Yek a di diya. Zatin em nem got çi ji hevketina Kurdan, hilweşandina zihniyet û mêjî însanên Kurd ku em wek qazî di nav hev de dikin, yanî wek partî dikin qazî, nearmanckirina ew bê armanca a ku ji bo Rojavayê Kurdistanê bikin wek sedemekê ji bo Rojavayê Kurdistanê. Yanî tu pîroz dikî şer e ji bo bî serokê Sûrî ye. Teyib. Tu nikanî tev tu û Qamişlo, tu rêveberiya xweserî bi hev re wisa tev berhemekê derxin, ne pîrozvayî bikin. Hêviyên xwe bikin. Wek berhema a Frensî derketî, a Amerîkî derketî, a Almanî hîro wek telefonek çêbû derketî, wek her kes tu karî bikî. Lê mixabin em Kurd wisa ne. Ew berhema gelekî nexweş bû. Min nexweş lê nihêrî di vê demê de. Dîsa dibêjim ev destên enekesa dervayê ne a hundir e. Belê. Pirsek din heye mamosta Mustafa Elîjan vê pirsê ji te dike. Dibêje bandora dewletên herêmî li ser biryara Kurda çi rengê dinirxînî? Tu çawa dibînî? Yanî welatên ê dagirkerê Kurdistanê dibêje qey. Belê dewletên herêmî ma kî ne ji bilî dagirkeran? Niha niha em hinkî wisa polîtîka weqî a realîtet. Em wisa bifikirin em ê. Em nikan Tirkî ji xerîte rakin, ji grafîkê rakin. Û em nikan Iraqê ji grafîkê rakin. Û em nikan zate Îranê jî rakin. Û em nikan Sûrî jî rakin. Xwendina ez bînim yanî. Ev herî mana tu nikanî rakî ji bo Kurdistanekê aniha şên bikî, ava bikî. Lê tu kanî xwe bikî yek li hember ev welatên dagirker. Hew Serpêşa xwe jî Tirkiye zate û Îranê jî karekî herî mezin dikin ji bo Kurdan têk çin. Rojavaya Kurdistanê wek gavekê avitiye, Tirkî naxwaze ev gava bi ser keve. Şerê vê gavê dike. Di nava gava kê çêkirî ji Tirkî re ne muhim e. Kurd e. Kîjan Kurdayê ne muhim e. Kîjan Kurdayê ne muhim e. Ev gava ava bûye, pêş de ketiye. Şerê vê gavê dike. Başûrê Kurdistanê çiqasa pîlanên Tirkî û Îranê ser Başûr hene? Yanî di dema te de Tirkî gundên Başûrê Kurdistanê topbaran dike li Duhokê û Hewlêrê, li hember wê jî Îranê, rejîma Îranê gundên Silêmanî û Helebçeyê topbaran dike. Yanî wisa me re fêm bike. Ev welatana li dor me gelekî şerî me dikin, ji me re gelekî hesabatin dikin. Gavekê tu bavêjî sed gavan ser te re davêjin. Dobilmasiya wan gelekî xurt e ji te bîtir, îmkanî wan gelekî pir in. Di warî aborî de fermên xwe, şirketên xwe gelekî mezin in, farqînên xwe gelekî mezin in, ji ber vê tim te têk diçin. Te paş dixin, te paş dine. Ji ber vê çi bi te gerek e? Li hember vê tu jî dobilmasiya siyaseta, polotîka navdewletî baş bixwînî. Tu kanibî tekeliyên xwe deynî va welatan re bi rengekî stratejîkî rast û tu kanî ew şiarat û nexşên bilind ê ku tu zanî tiştek ji te re nakin. Yanî ji bo ez xoserî ez bibêjim, ew şiaratên herî mezin ê ji bo însaniyetê tevahî ez nabînim gaveke tenê Kurdan pêş de bidin, dibê Kurd enerjiya xwe, taqeta xwe ji bo xwe bikin. Ji bo Başûrê Kurdistanê jî dibê êdî piştî si salî nêzikbûnekî cedî di nav. Terefên herî terefên esasî de ji bo Kurdistana Başûr çêbê. Her wiha li Bakur jî wisa û Rojhilat jî wisa. Musîbeta me a li ser tevayî Kurdistanê çi ye? Musîbeta me em heta vê demê wisa difikirin. Em heta vê demê bi çûk li dijminê xwe dinêrin. Em biçekî lê dinêrin. Çîk sînor em kê çekirin Kurdistanê rizgar kirin. Bes ne wisa ye. Dijminê me sed salî pêş me de kar kirine. Sed salî pêş me de teknîkiya xwe çêkirine. Sed salî civaka xwe ava kirine. Sed salî di dwarî rêxistinên siyasî de ava kirine. Tekeliyên xwe diplomasî bi navdewletî de gelekî pêş de dane. Em gelekî paş ketîne. Heta em jî xwe pêş de bidin. Divê em bi zanyarî bifikirin. Em bi haqilmendî Belê, bifikirin. gelo çûna Şer'a ji bo Tirkiye tu tu çawa dinirxînî? Destpêkê çûbû Erebistana Siûdiyê û piştre jî çû Tirkiyê. Yanî çi name dixwaze bigihîne wana, çi dixwaze ew her du dewlet jî jî ji bo ji bo wî çi çi pîlanî dirust dikin? Niha şerekî şerek heye di navçeya Tirkî û Siûdî de, Erebî Siûdî. Ev şera jî ne ji niha de, ji 2015 de dest pê kiriye. Helbet Ereb dixwazin Ereb dixwazin li li Sûriyê ew ya bibin serekên ê polîtîka a an ava dibe li Şamê. Her hewa Tirkî jî dibe. Lê li çavên Tirkî de Tirkî wek Planekê xwe pêkanî hat di hundir Sûrî de. Plan çi ye? Dixwaze Şamê bike wilayeta a Tirkî 82 ye. Yanî di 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 zihniyeta însanên Tirk Osmanlî de wisa difikirin Sûrî jî bikin. Yanî zatin zatin di di îtîfaqiyetê ê milî de peymanên a a milî de jî va heye ku Heleb hink ji Sûrî hink ji Iraqê ew yan erdên Tirkiye bi zorê ji dest girtine Fransa û Brîtanya girtine di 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 ew wisa difikirin. Ji ber vê jî musîbeta Şamê çi ye? Musîbeta Şamê Heyet Tehrîr Hetş ev ya ne nêrînekî siyasî tene ye, ne nêrînekî leşkerî ye. Di pir nêrîn tê de hene, pir şepêl tê de ne. Herî şepêlên herî xurt di hundir Şamê de a niha li dor Ehmed Şera El Colanî ev yana ên girêdayî ne bi muxaberatê Tirkî de. Ê ji Ozbekistanê hatine, ê ji Ixûr hatine, Tacikistanê hatine, ê ji Ezerî hatine. Ev kesana bîtir Projakî xwe hene jê re dibêjin proja a umme a Tirkî. Heft dewletên Tirkî dixwazin Sûrî jî nav lê dikin Şamê Şerîf di hindir vê projeyê tê. Ji ber vê jî Ehmed Şere wek zêhniyeta wî zêhniyetekî Şamê ye. Her kes zane di mijara Şamê de yanî di mesela oldarî de nîvçe ne. Wesat jê re dibêjin nîvçe. Di nîvê de disekinin. Yanî Ehmed Şere mumkin e xwe nêzikî ereban bike, bixwaze nêzikî ereban were lê bandora Ew şepêlên girêdayî bi îstîxbaratên Tirkî û proja El Umma a heft dewletên ê ku bi Tirkî diaxivin, bandorekî xwe yê gelekî muhim pêwîst heye li ser Ehmed Şera, ji ber vê sîraek heye, şerekî yekî veşartî di bin masê de heye navçeya mesalihên erebî bi destîn erebî Siûdî û ê Tirkî. Va jî di pêşerojê de vê xweseriya Şamê, vê heyê Yanî êtş hêtş vê bi du cihan bike di siyaseta Sûrî de, hink vê bixwazin wek hemêza erebî, hink vê bixwazin girêdaneke bi Tirkî de. Wê gelo aliyên siyasî yên Kurdî vê qonaxê qonaxa hestiyar yekbûyî derbas bikin, lê wê astengiyên din lê pêşiya wan derbikevin? Niha dema ku Kurd niyeta însan partiyên Kurd û û serokên Kurd heger ku navçeya Başûr û Rojava de baş ev niyeta çi bibe yeketiya yek rengên siyasî bidin ev dem gavekî gelekî baş e. Ez nimûnakê bînim ji bo Iraqê tecrûbakî gelekî muhim heye ji bo Başûrê Kurdistanê dema Başûr kete xeterî me dî tevgerên siyasî bûn yek. li hember Bexdadê. Ev jî ev tecrübe gelekî muhim di Rojava de jî yanî. Bira xîlafê we hebin, bira win li ser neyek dilekî bin, bira polîtîka we ji hev cuda be, bira bingeha wê, girêdana wê polîtîkî, civakî normal e. Lê musîbet ku de? Musîbet dema ku win bi xeynî Rojavayê Kurdistanê re bidin bistînin geftûgoyê çêkin, dibe win yek mewqif herin, yek nêrîn herin, yek stratejîk herin û yek xwestek herin. Dema ku va tişta çêbibe, Dewletên ê mezin jî ê wek koalîsyona a navdewletî a ku piştgirtiya Qesedê û Kurdan kirî Rojavayê Kurdistanê ew jî zatin hat nav ENKS û PYD de ne ji bo yekbûnê di nav wan de çêkin. Pêşta Fransa û Amerîka jî û Brîtanya jî zate ku karibin van tiştan bi hev gînin vê piştê wan jî xurt bibe li hember dewleta li ber rejîma ku Şamê hatî çêkirin û ez guman dikim rejîma Şamê jî nikane sînorê xwe derbas ke. Çima nikane? Rejîma Şamê ne rejîmekî hesanî ye, ne rejîmekî normal e. Rejîmekî hatî ji terorê hatiye. Her kes nas dike xelfiyeta paş yanî kûraniya Ehmed Şere kî ye? Colanî ye. Û heta vê deqê li ser notayên terorê ye. Yek a di diya. Ji ber ku heta Ehmed Şer'a û grûpê wî xwe di Şamê de bikin rejîm, dibê biçekî di zexmên navdewletî ser xwe qebûl bikin. Yek ji van mijara kurdî ye. Hûn balê xwe didin yekê herî kesên ku darin pêşwaziya a wî dikin darin cem Ehmed Şer'a yan tên cem wana jê re dibêjin dibên tu kurdan vê re geftûgoyê çêkî. Bi kurdan da geftîgoyê çi? Kurd îro xwedan hêzek in. Rojava da tu bikî nekî îro hêza te 150 hezar şervanê te heye. De niha ê çi partine ne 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 muhim e. A muhim ev ya wek mîrasê te ye, wek stratejiyek te ye. Yanî ji ENKS û PYD re û partiyên siyasî tevayî ne ew tenê. Ev mîratî Rojava mayî, ev hêzê mayî, ev hêza tevahî ye. A Rojavayê ku em bi rengekî bilind herin Şamê û bi rengekî bilind jî şert û mercê xwe li ser masê deynin erê lê hinkî ev xesarê bike ev xesarê bike lê a baş li dawî Kurd ji nav ji nav vê çîrokê vala dernakevin. Gelo rewşa Efrînê piştî hewldana duh wê çawa be? Te dît çawa bû pêr gotin kê kê em bêjin rêveberiya HTŞ'ê wê bê Efrînê wê em bêjin nava Efrînê hemî grûpên çekdar wê jê vala bibin û dîsa jî jî me nûçeyek berûva jî wê guhda kir ku hîn Emşatan, Hemzatan hîn li cihê xwe dane û û nexwastin ku tişt kesin din jî jî xortin din jî jî berçav kirin û girtin. Niha ji bo fêmkirina mijara Efrînê çi li Efrînê diqewime bê mirov vegerê pêşî. Belê. Çima Efrîn çû? Ji bo ji Kurdan vala bikin, demografiya Efrînê biguherin. Ev demografiye hat guherandin? Belê. Hêza Kurdî tê de ma? Nema. Kesên li Efrînê mayî, ê ku niha mayî, sedî çiqas maye? Bira sedî sim mabe. Bira teve vegerê sedî pênce mabe. Ew sedî pênceyî din î ku li Efrînê de mayî, Tirkan, Tirkmen hanî hatine û Ereb hanî hatine kirinekê. Ji ber vê jî armancên Tirkî, berjewendiyên Tirkî esasî stratejîk ji bo guherandina vê herêmê di warê demografî de. Tirkan proja xwe bi ser xist? Belê, ev proje bi ser ketiye sedî sed. Lê heta tu Efrînê vegerî vê projeyê têk biçî, dibê tu jî wek stratejiyakê yanî li cem te herî bajarên ê wan jî hene. Yanî mesela niha Dêrezor li cem te heye, Reqa li cem te heye, Tebqa li cem te heye, herîmên gelekî fere li cem te hene. Ji Hesekê de bigire heta vê herîmana ev jî herîmana ne herîmên Kurdî ne. Kurd nikan tê de wek îdarakî xwe birêkin pêşerojê de û ez guman dikim di pêşerojê de jî heta rejîma Şamê vê ser va herîman verê geftûgo bi te re çêke. Ser Reqê û Dêrezorê bi te re çêke û Tebqê çêke. Ji ber vê jî Efrîn mijara Efrînê li ser masê ye bi mijara Dêrezorê û mijara Reqê re. Her sê jî zat li ser li masê danîne ji bo nîqaşê di pêşerojê de. Lê berjewendiyên Tirkî bi ser ketine, bi rastî ji 2018 de hetna berjewendiyên Tirkî bi ser ketine, Kurd jî di wir de talan kirine, peyman kirine. Ez guman dikim wisa bê bê. Mijara Efrînê girêdayî mijara Reqê û Dêrezorê de. Vê pêşerojê de ev gotina gelekî niqaş bibe di navçeya Şamê û Qamişlo de û ez guman dikim gavên dinî hatî avitin ji bo Efrînê wek gavekî wek nîşanekî ino mumkin e wede li Efrînê biçekî paş te herê lê ez guman dikim geftugoya di navçeya Qesedê û Hetşê de bi di bin destên Amerîkî û Frensî de û Brîtanî de helbet tişt hene em nizanin çi ye lê ev gava dihinî belkî ez dibêjim belkî parçake wek nîşanekê wek îşaretekê ji hev re dişînin. Enek enî enî rejîma a Şamê a Ehmed Şera wê jî wek nîşanekê şand. Li hember wê dibê nîşanekê Rojava jî bişînê yanî Xoserî bişînê wek nîşanên ê leşkerî. Yani di vê merhelê de nîşanên leşkerî ne ez guman dikim. Belê, mamosta Hesen Xalid lêkolînvanê civakî dibê pirseke wî heye dixwaze dibêje dibêje di vê derbarê de dibê tu bi wê yekê re yê ku şandeke Kurdî pêk were lê Şamê wê vexwîne ne ew li dergehê Şamê bixe. Yanî tu dema tu tu xurt bî û hêza te xurt bê û mewqifî te gotara te ji yek be yanî wê demê Şam tê cem te. Ne tu darî Şamê. Lê ku tu zeîf î, xwedan deh deng bî, her partiyek cihê herê Şamê geftûgoyê çêkê, wê demê tu zeîf dibî, Şam xurt dibe. Heta ku tu karibî xwe xurt bikî, Şamê zeîf bikî û tu Şamê jî mecbûr bikî were te re geftûgoyê çêkê, divê tu xwe xurt bikî ji hundir mala xwe de. Yek rêza mala Kurdî. Ji ber vê ez gelekî divê divê demên çûyî de ez gelekî ser sekinim. Yek rêza mala Kurdî deriyên serkeftina pêşeroja Rojavayê bi mafên xwe biçek maf. Biçek maf. Ber ku Tirkî nahêle tu pêş de werî. Ji ber vê heta tu karibî. Şam were cem Qamişlo yan Hetiş û rejîma Şamê were cem Kurdan dibê Kurd yek nêrîn, yek stratejîk di vê merhelê hane de. Gelo Hesedê dikarê ji dêvla Dêrê û Reqayê daxwaza Serê Kaniyê û Efrînê bike? Hinek vê pirsê jî dikin. Efrîn, Beşkewa, Qebasîn jê re dibêjin, em Kurdî dibêjin Beşkewa. Efrîn û Beşkewa û Serê Kaniyê û Girê Spî. Ev herîmana herîmên Tirkan dadirker kirine. Ne herîmên di dest rejîma Sûrî de ne. Ê helbet dema ku geftûgo di navçeya Qamişlo û Şamê de çêdibe wê demê ev bajarên ez bi nav dikim ew jî ser masên danîne. Çawa ser masên danîne? Gengeşe, nîqaşa ku tu bikî ser her çar bajarên Kurdî eynî ser masên danîne. Yanî ji ber vê jî hebûna te li Reqê, hebûna te li Dêrezorê, hebûna te li Tebqê, hebûna te li Başûrê Hesekê gelekî stratejîk e. Heta ku tu karibî ev herîmên Kurdî pêşerojê ser nîqaşê bikî. Ji ber vê mayîna te li va herîmana wek li vegerandina ev bajarên Kurdî ye. Va Kurd wisa bifikirin. Ez bi rastî şekekî me heye Kurd wisa nafikirin. Lê ez dibînim partiyên siyasî gerek e wisa bifikirin. Partiyên her du aliyên siyasî. Nerîna te kijan alî bi vî rengî nafikirê, kurdewarî nafikirê? Aliyê ku sîstema li rêve netewa demokratîk serdarê wê dike lê yên aliyên din. Xwedê pirsa yanî bersevek dema bersevekê bidî belkî bibe fitnakî di nav Kurdan de êca ez naxwazim vê bersevê bidim. Ez dixwazim bi rengekî rengekî zelal û diplomatîk di vê bersiva vê yekê bidî. Yanî binê enekesê ti dewrî xwe li erdê tune ne enekesê feqet ragandine tiştek ber tune ne. Yanî dewrekî xwe ji bo kanibe tiştekî bike tune. A ku bîtir menî ye pê xoserî ye. Xoserî ez dibêjim. Ji her di alan kîja bîtir difikirê di mesela Kurdî de. Ez dixwazim bibêjim di warî stratejîk de, di warî stratejîk de her du al jî Kurdistanî nafikirin. Her du al jî ne ne amedin Kurdistanî bifikirin. Her du al ne amedin ku bifikirin. Lê ema di warî î ku cangorî bîtir kiriye ji bo herêmên xwe biparêze helbet xoserî kiriye ene kesê nekiriye. Belê belê. Niha em werine babetek din. Xwendina te ji hevdîtina Trump û Netanyahu re, navaroka û encama vê yekê li ser kêşeya Kurdî li Sûrî. Gelo çi name bi nerîna te Netanyahu xwestibî bi Trump re guftûgo bike ji dervayî kêşeya Xeza û û mayîna bermayên şera di navbera Hemas û Îsraîlê? Niha hebûna Tirkî li sînorî Îsraîl bi rastî jê re problemek gelekî mezin çêdike. Helbet Îsraîl ev tevgerên, ev komên ê îslam, îslama radîkalî baş nas dike. Ê ku hatî Şamê. Zihniyeta wan baş nas dike û tevgera wan baş nas dike û Îsraîl gelekî îstîxbaratên xwe di nav wan de gelekî hene. Ji ber vê jî Îsraîl heta ku dikaribe li hember Tirkî bisekine, Tirkî hatî ser sînorê Îsraîl e, Îsraîl dibe ew jî here ser sînorê Tirkî. Îsraîl bi xwe nikane bi rengekî zindî herê Rojavayê Kurdistanê. Yanî belkî tê de giranî hebe, problem hebin, neqebûlkirin ji halê Sûrî de hebe. Lê ema Amerîkî li ser mane, li erdê ma. Li wir hene, leşkerên Amerîkî hene. Ev bînim, ev çûna a Netanyahu ji Trump re ji bo ji Amerîkan re bibêje li Sûrî bimînin. Bimînin. Ku hûn herin vê pir giranî li Îsraîl çêbibe û mijara Iraqî jî gelekî gelekî muşkile ye jê re dixwaze mesela Iraqî jî ew wek komên ê mîlîşiyatên ê çeteyên ê ê Şîan li Iraqê ew jê re problemekî çê dikin îhtîmala zexmekî bide ser û hîn mijara Sûrî neqediyaye ji ber ku û îhtîmalekî mezin hê li li ber avê sahil Li Sûrê Elawî ber xwe bidin, yanî koman çekin komên ê ê şer bikin, Êranî jî alîkarî wan bikin. Ji ber vê jî ku Amerîkî ji wir derkevin îhtîmalekî mezin hê dîza Êran û mîlîşyatên xwe li Iraqê, çeteyên xwe di Iraqê de dikanibin dîza derbasbûnekî Sûrî çêkin, problemekî mezin çêkin. Ji ber vê jî ez guman dikim tu kanî wisa navnîşanekê deynî çûna Netanyahu piştî stratejîya xwe ji bo Xezze Mexezze û tiştê xwe Îsraîl û Ereban a dudiya li ser masên Trump û Netanyahu Mijara mayîna koalîsyona navdewletî û Amerîka di vê demê de, kêmasî di vê demê de li Rojavayê Kurdistanê. Gelo wê Tirkiye di pêşerojê de wê bihêle ku bajarên Rojava bibin yek cografî, yek erdnîgarî? Ê ne min pêştir ev tişta digot, min digot yanî Tirkî em bira wisa bi çavekî çûçik lê nenêrin. Tirkî gelekî bandorekî xwe li Rojhilata Navîn heye. Tirkî helbet nahêlê ku Rojavayê Kurdistanê bibe îdarake yanî yek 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 demografî û îdare. Lê Tirkî jê re ne problem e ku her herîmeke Kurdî dikaribe îdara xwe bajarê xwe bike. Wek mesela belediyatan, şaredariyên Bakurê Kurdistanê mesela. Wek nimûne yanî. Tirkî şaredariyên Kurdî ne. Yanî te dî bêtirîn wilayetên ê Tirkî şaredariyên Kurd lê dimînin. Partiya a berê HDP bû niha jî dem, dem Partî dimîne. Lê mijara Sûrî biçekî pêşketî ye. Ez bînim belkî niha ku va îtîfaqa Kurdî çêbibe di navçe aliyên Kurdî de û û birêz Berzanî kanibe dewrekî herî mezin bilîze di vê meselê de û û bandora dervayî rojava li rojava hinkî zeyf bibe. Yanî wek tekelî hebe lê hinkî ew bandora ha a zindî biçekî a giradê bisekine biçekî yanî. Tirkî her her nahêle Tirkî. Lê ez guman dikim hikûmeta Şamê jî vê berve berve Tirkî 100% tiştê Tirkî pêk neyne. Lê di vir de muşkilak heye. Îtîfaqek heye, peymanek heye di navçeya Tirkî û rejîma a Hafiz Esed a 98 a Adana. Adana, belê. Ev peymana bi xwe, yanî ev ya bandorekî xwe heye. Anha Tirkî bi rejîma Esed re di salê çûyî di Esîtane û Soçî de nîqaş dikir ji bo kanibe wek bengeheke xwe yên leşkerî di hundir Bakurê Sûrî de çêke. Rejîma Sûrî jî nedîşt. Anha Ehmed Şera nikane Tirkî bisekîne. Ehmed Şera çiqasa bandora derva lê hebe lê ev tebî wek mirîdên Tirkiye di warên ê Osmanî di warê oldarî de. Va jî metirsiya kê. Va jî dike ku bi rastî Tirkî bingehên xwe leşkerî di Bakurê Sûrî de çêke wek li Kurdistana Başûr heye wek li Mûsilê li Bakurê Iraqê û Başûrê Kurdistanê Tirkî wisa dixwaze de ku wisa bibe jî belkî Tirkî biçekî ser Kurdan zeyîf bike ne ew Kurdên hane ê ku nav lê dike Tirkî Apocî Kurdên tevahî belkî ENKS û PYD nêzîkî hev warin partiyên Kurdî dikaribin tiştekî ne fikrekî nibîne holê belkî Tirkî biçekî qebûl bike lê ema Tirkî qebûl nake wekî îdarakî xweserekî taybetî Kurdî hebe ile ku îtîfaqekî Kurdî Tirkî çêbibe wek îtîfaq peymaneke Kurdî Tirkî çêbibe di di navçeya Partiya Karkerê Kurdistan de û û rejîma Tirkî de ku heger îtîfaqekî pêşerojê çêbibe belkî ev ya tiştekî neketîv ji bo Rojavaya Kurdistanê bê jî. Belê, gelo nerîna te ji korîdora yan darbestgeha Dawûd re a ku ji başûrê Sûriyê xwe digihîne herêma Hesedê, çi ye nerîna te ji bo vê yekê? Niha gotinek heye dibe ku pîvazên neşkêndî bîn naye. Ji ber vê jî projek heye. Projek heye lê va proje heta çi derecê heta yanî meriv dixwaze pîvanê vê projeyê bike di warî stratejîk de yanî. Heta çi derecê, heta çi wetayî, heta çi ştastosî kanibe ev ev proje bi ser keve di vir de tu li polîtîka Îsraîl dinêrî. Niha Amerîka heta vê deqê biryara xwe yanî sereke temamî nedaye ku dikê Sûrî derkeve. Na vegera vegera a a a Reis Wezerayên ê Îsraîlî Netanyahu ji Amerîka piştî wê vê ekîd hinkî nîqaşekî siyasî çêbibe. Vê mewqifekî Amerîkî yanî vê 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 wek peyma yanî wek beyaneke Amerîkî jî hebe ji bo meselê em wê jî fêm bikin. Dema ku ev tiştê em dixwazin wek kilîtên ê ku karmerikan bê ser şîrovekirinê bike wê demê hesanî ye. Lê ez wisa dibînim. Ev kerîdora hinkî hesanî ye. Çêkirina wê. Çima hesanî ye? A yekê Siwêda li ser xetê ye. Siwêda Dirûz in. Dirûz jî mirovên xwe nîvî hikûmeta Îsraîlî ser wan in. Ev yek. A didiye piştî wê Kurd in. Piştî wê êdî sînorê navçeya Iraqê û Sûriyê tê wek tehdîdekî çetên Îranî jî hene. Ev jî Amerîkî dibê bimînin. Yanî heger kerîdorekî, kerîdora Dawûd ku dikê bi rastî çê bibe Dibe ku Amerîkî ji herêmê dernekevin. Ema ku Amerîkî ji herêmê derkevin li ser çi bengehê dike kerîdora ev kerîdora çêbe. Îsraîl nikare derbas wê herêmê be wê kerîdoriyê ser 700 kîlometr ji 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 Dêrezorê yan ji ji Qamişlo heta Colanê çêke hinkî zehmetî heye. Lê mayîna Amerîkî û xurtbûna Qesedê, neterkandina a Dêrezorê fe û Siwêda li dervayî çîroka çêkirina hikûmeta Şamê, belkî di vir de mirov dikane bibêje heta vê deqê mumkin e ev proja bi ser keve. Lê ez dîsa dibêjim heger Amerîkî derkevin ve proja têk diçe. Belê. Dîtina te ji hevdîtina Ehmed Şera û Mezlûm Ebdî re wê bigihe çi qonaxa bi nerîna te? Yanî ev dîtina bînim dîtinekî Amerîkî, Frensî, Bretanî ye ev yek. A di diya xuyayê Ehmed Şera di bin bandora Amerîka, Bretanya û Frensayê de jî nikane derkeve. Va dide. Asisiya pir tişt nav wan de nîqaş kirine ji me re nên gotin. Yanî ji li ser ragihandinê nêne gotin, ji kesî re nabêjin. Vasisê a çara Ehmed Şere wek min gotî di şepêl in. Şepêlekî girêdayî bi Tirkî de û şepêlekî dixwaze xwe bi Siûdî de girêdê. Helbet Siûdî, Ehmed Şere û Îsraîlî, Îmaratî, Urdunî û Ewropî û Amerîkî. Û di Lê wê nerîna te bi dawî rewabûnê ji aliyên navnetewî bistîne? Belê, wê bistîne ji ber ku çima bistîne? Civaka navdewletî li serokekî Sûrî zeyîf digere. Yekî zeyîf. Yekî di muwasefatên Ehmed Şera de. Ji ber ku ey deqe dikane kerteplans Kerteplans li rûyê derxê Asor ti kesek îrhabî ye, jê re dadgehan veke. Ji ber vê jî Ehmedê Şere bi wezîfakê hatiye. Wezîfa Ehmedê Şere di pêşerojê de Sûrî parçe bike. Belê. Rola Tirkî li Sûrî çawa tu dibînî di demê di siberojê nêzik ve an dûr ve wê bi nerîna te xurttir be an wê wek Îranê paşa vegerê rojekê ji rojan? Ez dibêm helbet yanî Tirkî wek tecrîba Îranê baş li Sûrî xwend yanî. Yani Îran te dî çiqas heta çi dereceyê kê îna dikir Îran di 24 saetan de di heşt rojên tenê de Îran ji Sûrî vekişê. Yan ji Libnanê vekişê. Yan di herîmê tevayî de têk çû proja Îranê. Ji ber vê ez bînim Tirkî tecrîbak baş ê fayde diye. Te dî Îranê di mesela oldarî a şîî de, mezhebî de gelekî ku kar kiriye. Xwe de girê dabû civaka civaka Sûrî, civaka Lubnanî a Iraqî jî heta vê deqê. Tirkî jî di eyn di wî di wê di wê çarçoveyê de derbas dike. Girêdana dînî a sunnî. Lê ema ez guman dikim wek texmîn. Rejîma Sûrî rejîmekî sunnî ye, erebî ye û û şepêla Ehmed Şera xeynî şepêla Tirkî li hundir Hetşê de girêdayî bi Xelîc de yanî bi Siûdî re vê herê bîtir herê. Ji ber vê jî bandora Tirkî li hundir Sûrî ne wek bandora Îranê ye. Lê bandora Tirkî, armancên Tirkî, bercewendiyê Tirkî ne ji bo Sûrî bê herê, ji bo Kurdan têk biçe li hundir Sûrî de. Belê. Wê di panzdehê Sibatê Serokê PKK'ê Abdullah Ocalan ji zîndana xwe biaxive. Şîrovekirina te ji vê yekê re û wê çi bi nerîna te rû bide, bandora vê yekê li ser Kurdan bi giştî? Ji vê re bi rastî du xwendin dibin. Xwendina yekê ku dikê heger ev ev axaftinên birêz Apo Abdullah Ocalan Derketina wê ser TV televîzyon e. Heger ku dikê bi rengekî wek rengên şepêlên azadiyên ên salên 2009 û 10 û 11 û 12 bê ez guman dikim pîlanek Tirkî gelekî xerab pêşerojê heye. Ji ber ku di wê pîlanê Tirkî de gav vekirin ji bo aşîtî şervanên ê gerîlla ji Bakurê Kurdistanê derbasî Başûrê Kurdistanê kirin. Piştî ku derbasî Başûrê Kurdistanê kirin, Tirkî ji ji îtîfaqê vegeriya paş de ket û ji ber vê jî dixwest hîdo zexmê bide ser Başûrê Kurdistanê. Dextê bide û şer bike û PKK û tiştê wisa yanî. Heger ku stratîjiya Tirkî bi vî bi vî rengî be vê çaxê be ez guman dikim derketina birêz Apo belkî tiştekî zêde neke li ser tiştên çêdibin. Lê xwendina din Tirkî tirseke gelekî mezin daye. Grafîk, Coğrafiyatên ê Rojhilata Navîn tevayî tên guherandin. Projekî herî mezin heye Îsraîl li pê dimeşê û Amerîka û Britanya û Frensî û Ewropî tevayî pê didarin. Guherandinekî mezin dibe. Tirkî jî di devî mitfeî de, ne li dijî ne li derveyî mitfeî ye. Tirkî jî eynî di wê mijarê de. Ji ber vê jî Tirkî dixwaze gavan ser Îsraîl qut ke. Gavqutkirina ser Îsraîl tune xeynî ku ille îtîfaqê Kurdan re bike. Ji ber ku deriyên ku tê de civaka navdewletî derbasî hundir Tirkî bin, ew ya Kurd in. Herîma Kurdistana Sûriye, Kurdistanan a Rojavayê Kurdistanê ye, Bakurê Kurdistanê ye, ev herîma ye. Îhtîmalek heye û ev jî mumkin e sedî sed yanî mumkin e ku Tirkî dixwaze vê mijarê birêkê bi Kurdan re îtîfaqekî bike. Ev îtîfaqa peymanekê bike. Ev ya çi ye? Dikaribe bi rengekî aşîtxwazî bi Kurdan re bi çîrokekê ke Kurdan ji Îsraîl qut ke. Kurdan ji Îsraîl qut ke. Ev proje Kurd Kurd nebin deriyê ku Tirkî parçe bibe. Ber ku Tirkî zanine parçebûna xwe te piştî Sûrî piştî her derê. Wê bi wê bi ser kevê bi nerîna te. Wê bi ser kevê. Li Kurdan em dîza dîza li Kurdan dike binêrî. Heta çi derecê Kurd Dikarin xizmete projeyê Tirkî kin yan xizmetê nekin. Kurd dikarin xizmete projeyê Tirkî kin û karin xizmete projeyê Tirkî jî nekin. Heger ku bi haqilmendî bi zanebûn bin vê xizmet nekin. Ku bi nezanebûn bin vegerin dîza di şaşetbûna 2009 û dehan û yanzan û danzan kevin, vê dîza di bin berjewendiyê Tirkî kevin û Tirkî jî kesekî îtîfaqên xwe pêk nê. Tirkî îtîfaqê bi te re li vir dike û piştî demekî şerê te dike. Lê lê ne xerab e. Binê ji ber ku ku dikanibî xwe xwe bi ciyakî gînî, na tu dikanibî xwe bi ciyakî gînî wek trênekê dixwazî ji ji mihetekê herî mihetekê, baş e dikanibî xwe pê bi ciyakî gînî. Yanî tu parastina hebûna xwe Rojava wek herîmekî biçek herîm, ne herîmekî mezin, biçek herîm tu bikî di vê îtîfaqî de û tu Başûrê Kurdistanê biçekî biparêzî û tu gavne di destûrî Tirkî de ji bo Bakurî Kurdistanê tu bavê gelekî baş e. Bira wisa bibe. Ber ku piştî wê êdî gav tê. Gav ser gavê ava dibe. Yanî gaveke tu ava dikî yekê din ser ava dibe. Ana meselen di mijara ENKS û PYD de li cem wan 150 hezar esker heye. Herîmekî bi qasa Libnan sê caran heye. Ku li hev bikin va herîma, va hêza, va îmkaniya dikeve bin destên Kurd ji bo herin geftgoyê bi Şamê re çêkin. Eynî Tirkî jî wisa ye. Ku dikanibin ev. Ji ber vê yekê panzeyê didiyan îhtîmalekî mezin hê Tirkî bixwaze Kurdan di vê mijarê de dûrî Îsraîl xe. Bes Tirkî gerek e temen têkê. Ber ku tevgera Kurdî ne tevgerek nezan e. Rojava jî baş fêm kirî Tirk, mêjî Tirkan, li Başûr jî baş mêjî Tirkan fem kiriye û tevgera azadî li Qendîlê jî baş mêjî Tirkan fem kiriye. Ku heger di wê xetayê de 2009 û dehan û yanzan kevin, mena xwe Kurd nikan projakî stratejîk ji bo pêşeroja Kurdan dînin. Pêvajoya aştî wê bi ser keve bi dîtina te, lê wê mîna her carê bête rawestandin. Vê carê îhtîmal e bi ser keve ji ber ku vê carê tehdîd zexm ji Îsraîl daye. Belê. Îran û Rûsya ji dîmena siyasî a Sûrî bi giştî derketin. Beramberî derketina wan bi nerîna te çi bû? Beramberî der ku derketin, temen çi bû? Wê karibe her du carek din bi rengekî ji rengan vegerin. Niha ji Sûrî derneketine. Li Sûrî helbet mane. Ji Sûrî derneketine. Bes ew hêza xwe aşkere li Sûriyê nemaye. Yanî ew jî bi armancekê hatin Sûrî. Ji bo Rûsya ser. Divê tu bingehê fêm bikî çima Rûsya derket. Yek ji îtîfaqê derketina yanî ketina rejîma Sûriyê Rûsya. Helbet Tirkî re îtîfaq kiriye. Ne dûrî îtîfaqê ye. Rûsya problemekî xwe yê herî mezin heye li Ukrayna. Û Ukraynekî jê re zexmekî mezin, tehdîdekî mezin bi rastî dide ser. Eva gelek e, zanibî. A di diya Rûsya piştî ku li ji Sûrî derket leşkerên xwe kuda çûn? Çûne Lîbya. Meha tu sefqak heye navçeya ev dewletan de Tirkî li Lîbya gelekî xurt e. Sefqak heye Rûsya xwe Lîbya zêde bike li hamber wê Sûrî kêm bike. Va bû dide. Rejîma Esed heta vê deq heta dema ketî hilweşiyayî dest ne ser hebûn parastina wê dikirin. Destên Brêtanî ne, destên Îsraîlî ne, destên Amerîkî ne parastina wê dikirin. Dest ser rejîma Sûrî rakirin. Îzan rejîm çû. Va rejîmê nehatî muwasifatên duwelî ne. Yanî muwasifatên navdewletî ne. Rejîmek zeyîf e, koka xwe teror e, ku tu qebûl nekî kanî zexmê lê bikî, kanî dadgehan lê vekî, ji ber vê jî muwasifatê herî her kesî va muwasifatan dixwaze ji ji rejîma Sûrî. Lê vegera Rûs ez guman nakim Rûsya vegerê, Rûsya dixwaze bes ew îtîfaqê bi rejîma Esed re kirî wek qaîdeyên xwe li sahil bimînin, li bajarên ê elewî bimînin. Lê helbet Rûsya jî û Êran jî vê piştgirtiya komne çekdar vê bên çêkirin pêşerojê de, wisa texmîna min, xwendina stratejîk, vê komne çekdar li çiyayên elewiyan bên çêkirine û vê Rûsî û Êranî jî gelekî alîkarî wê bikin ji bo parçebûna Sûrî. Ber ku armanca vê guherandinê tevayî Sûrî parçebûna Sûrî ye. Belê. Rewşa peywendiya Îsraîl û Tirkiya di derbarê Sûrî de tu çawa dinirxînî? Tekeliyên Îsraîl û Tirkî gelekî xurt bûn di demê çûyî de. Deh salê çûyî de di deh salê çûyî de gelekî tekeliyên xwe xurt bûn. Ew 15 sal û 20 sal jî di 2002 de heta heta niha jî ez bêjim. Di warê leşkerî de gelekî alîkarî hev kirine. Di warê îstixbaratê gelekî alîkarî hev kirine. Lê Tirkî berê proja xwe tune bû Rojhilata Navîn. Îsraîl xwedan proje bû. Wek Îran xwedan proje bû. Tirkî niha ne Tirkiya berê ye. Tirkî niha bî xwedan proje ye. Ku bû xwedan proje, li hember proja Îsraîlê problemekî mezin ji Îsraîl re çêdike. Ji ber vê jî Îsraîl jî vê êdî pîlanê xwe deyne ji bo kanibe ev proja Tirkî pêk neyne li derveyî Tirkî. Helbet û li hundir Tirkî jî. Dîsa ez bêjim, Êran xwedan proje bû. Proja Êranê dema ji Iraqê derket, gihîşte Sûrî û Lubnan, zexmekî mezin da ser Îsraîl û Amerîka û Brîtanya û Frensa. Ewropa tevayî. Ji ber vê jî jê re pîlan danîn ji kokê de rakirin ji Sûrî û Lubnanê. Tirkî bê proje bû. Lê proje El Umme, Îslama Radîkalî, netewperestên Tirk a Baxçelî vana projak çêkirin. Proja xwe saxbûna a Esmanliyan ji nida. Proja El Umme. Ji ber vê jî va proja ew ji wek proja Îranê metirsiyên Îsraîl ser hene û metirsiyên Ereban jî hene. Heta ku tekeliyên Ereban bi hene bi Tirkî re lê dîsa metirsiyên xwe projê Tirkî hene. Û proja Tirkî ne kêmî proja Îranê ye. Ji ber vê jî çawa proja Îranê rê danekê belav kirin û li dayî jî ji kokê de qut kirin, proja Tirkî jî vê rê pê din hinkî belav bibe û vê ji dayî de jî qut bikin. Siyaseta Trump wê bi çi rengî be di derbarê Rojhilata Navîn de? Trump gelekî diaxive û gelekî îmze jî dike hin peymanan ji bo girêdayî bi hundir Amerîka û yanî Trump jî ne Trumpê 2017 Trumpekî kî niye. Trumpekî êdî siyaset fêm kirî, polîtîk fêm kirî û Trump dixwaze çiqasa perê ku li derva darin valatî wa perana bîne hundir Amerîka. Ji ber vê jî ku heger Îsraîl Heger Îsraîl û heger dewletên nav dewletî ê Rojhilata Navîn heger ku Trump jê re nebêjin Rojhilata Navîn bimîne vê here. Helbet wisa ye. Çima wisa ye? Trump dixwaze stratejiyekî nideyne. Stratejiya çi? Wek mafya El Kepetonî ye. Mafya El Kepetonî yê çi ye? Yanî zihniyeta El Kepetonî, qita'a turuq, Çete wisa. Di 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 warê aborî de, ekonomî de, di warê stratejîk de, di warê polîtîk stratejîk de çawa difikire? Bi rengekî elkepetonî difikire. Va rengê elkepetonî cara 2017 bi rengekî zû lê difikirî, anha bi siyaset lê difikire, polîtîk lê difikire. Lê ema bandorekî Îsraîl gelekî li ser Amerîkayê. Amerîka ku dikê ji herîmê herê, çima dikeve Xezê bê Xeza min e? Amerîka ku kij herî me herê. Çima li zûdên Amerîka yanî Amerîka Başûr rê li li fermên û rejîmên nêzikî Sînê qut dike. Amerîka ku dikê ji herî Rojhilata Navîn herê. Çima dor Sînê dixwaze bigire? Çima Ukrayna heta vê deqê dimîne? Ev ji me re aşkere dike di warê polîtîk û şîrovekirinê de Amerîka Rojhilata Navîn dernakeve. Lê ema guherandina polîtîka xwe dike. Bi rengekî kar dikir. Vê bi rengekî din bike. Îhtîmalekî mezin e leşkerê xwe ji Rojava derxe. Lê ema dextê bi Tirkî di rayê ekomonî de, ekonomî de. Vî rengî yanî. Ji ber vê jî yanî zihniyeta Trump bi xwe elkepetonê îsabatî ye, mafya ye. Lê ema vê carê bi rengekî polîtîk dike. Cara 2017 polîtîk nedikir. Bi rengekî wisa bêhişmendî dikir. Aniha bi zanebûn dike. Ku tu dema bala xwe dî Rojava Navîn, Amerîkî bîtir xwe zêde dikine. Yanî Amerîka dike Xezê çi bike? Pirs di vir de gelekî muhim e. Amerîka dike Xezê çi bike? Ji bo çi? Amerîka ana ji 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 Urdun û Mesir re dibêje hûn kê Felestînê Xezê qebûl bikine. Û bi zorê. Kes nikane vê najî. Yanî tişt ne pir tên bi rastî. Ji ber vê jî ez nabînim, ez heta vê deqê nabînim di di şîrovekirina min e stratejî de ino Amerîka li derveyî Rojava Rojhilata Navîn e bi carekê de. Dibê bimîne. Belê. Siberoja Sûrî teva wê çawa be li gor şîrovekirin û encamên dawî? Yekî yekî ku ji ji cerîmetê were ji kuştinê were û kesekî teror be wek Hetiş, wek Ehmed Şer mihtac e sê tiştan bike. A yekê axaftinê dema bike, axaftinê wisa tê de hidû hebe û rehetî bide milet û civaka navdewletî wisa rawestîne bi rengekî hêdî. A di diya li erdê dibe nîşanan bide ku civaka navdewletî jê îna bike. A sisiya dibe dest bi geftûgoyê bike. Helbet her sê tiştan niha dike. Her sê tiştan dike niha. Jê bîtir jî Tirkî nahêle pir tiştan bike. Yanî çetên Tirkî di nav her tişta gelekî pir in. Ê ku cirmetan dikin gî hevalên ê Tirkî ne. Yanî çetên Tirkî ne. Ê ê Ozbekî ne, Şîşanî, tiştê wisa ê girêdayî Tirk ne. Ê Ğorî ne meselen, Turkmen meselen. Turkmen dewrekî gelekî xerab dîzin hundir Sûrî de. Ji ber vê ez guman dikim pêşeroja Sûrî girêdayî ye bi geftûgoya bi Qamişlo re. Heger ku bixwaze Ehmed Şera serokê Sûrî be, heger ku bixwaze vî rengî rejîma Sûrî vî rengî ava bike, mecbûr e here geftûgoyê çekê bi Kurdan re. Kurd deriyên deriyên pêşdabûna Sûrî ne. Kurd kilîta deriyên rehetiya Sûrî ne. Ji ber vê jî mecbûr e here bi Kurdan re geftûgoyê bike û geftûgoyê jî neke. Ez guman dikim Sûrî ber bi parçebûnê vê herê ji ber ku gelekî niha li bajarên Elewî komên ê çekdar çêdibin dijî wana. Siwêda jî dervayê lîskê ye û dera jî heta vê deqê li dervayê û sîraek navçeya Sûriyeke ilmanî û Sûriyeke radîkal îslamîst çêdibe û ez guman dikim pêşeroja xwe ku wî rengî herê. Wî rengî min gotî herê herê Qamişlo yanî bi kame geftûgoya Kurdan re çêke wê pêşeroja Sûrî baş be ku çê neke jî Sûrî parçe dibe. Birêz lêkoler û siyasetvanê Kurdistanî Îbrahîm Mistefa Gaban em gihan dawiya vê hevpeyvînê. Peyvek te dawî ji temaşevanan re dixwazî tu bibêjî fermo. Spas bo te. Dixwazim di pêşda te gelekî spas bikim kar û xebata te û Peyv TV û Kekê Ebdulbaqî jî saeta wî gelekî xweş be Ebdulbaqî Huseynî ew jî kar û karmendê we ye xebatê dike û bînerên hêja silavê min jê re hene ez zanim baş gudar kirin û Xwedê bike vê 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 şevê me şevberkê baş bersevên pirsê wan dabin. Dixwazim tiştekî zêde bikim. Kurd Heger ku siyaseta navdewletî nexwînin nikan gavekê bidin xwe. Polotîk tenê yan rêxistinên partîzanî tenê nikan Kurdistanekê ava bikin. Kurd mihtacin di her warî de pêş de werin. Di warî di warî zanistî de, di warî şîrovekirinê de, di warî çand û her tiştên Kurd gerekê pê pêş de werin. Heger ku vê zîhniyetê Kurd nefikirin pêş de nin. Ji ber vê jî deriyên vê pêşdabûnê û deriyên zanyarî Geostratejîk e. Pêşeroja Kurdistanê. Spas ji bo te, saeta te xweş be. Temaşevan hêja em gihan dawiya vê xelekê heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş.